Gîtarvan Chelsea Strayer li Konservatuara Peabodyê pola yekî daye. Ez rojê sê demjimêran hîndariyê dikim. Ji bilî wê jî bo çend saetan her roj hîndariyê din jî dikim. Demjimêrên dirêj, dagirtî û lêvên dubare dibe sedema êşê. Di pêşiyê de milê min êşa. Lê çi cara êş di baznê min de nebû û li heman cih destê min şîn bû. Mamosta Strayerê wê qane kiriye ku here serdana nexweşxana Navenda Muzîk û Bijîşkî ya li kampusê. Hevdamezrener Serap Baştepe Girey da zanîn ku muzîkvan ji kesên normal pirtir birîndar dibin. Çar ji pênc muzîkvanên ku amûrên muzîkê lê dixin di jiyana xwe de birîndar dibin. Ev ya baş bibe û vegera lêxistina amûra xwe an jî wê lêxistina amûrê bidomîne. Lê pirsgirêkên kronîk yên dijwar ew her dem bidome û mixabin piştî demekê ew ji sedema êşan dest ji hunera xwe berde. Baştepe hekîmek bijîşkî ye û gîtarê lê dixe. Hem kêfxweşiya hem jî êşa lêxistina amûrek muzîkê zane. Ev drama di wê rewşê de xwar dibe, lewma di bin zixtê de dimîne. Cîgira Serokê Zanîngehê Sarah Hoover dibêje ku nexweşxaneyek li hundirê kampusê ji xwendekarên muzîkê re peyamek dişîne. Gora nerîna min ew fêm dikin ku li ser wê axiftin normal e. Dîsa normal e ku dema xemên wan hebe herin digel mamostayê xwe biaxivin. Pêwîst e ku di dilê xwe de nehêlin. Ez hişyar kirim ku min pêdivî bi binvedanê heye û baş e ku carina min binvedan hebe, li şûna ku her kar nekim. An niha endezyarên biyomedîkal yên Zanîngeha John Hopkinsê û nêrolojîst li ser çêkirina gîtarek zîrek dixebitin. Ew ê dema muzîkvan li gîtarê dixin, zexta li ser mil û destên wan bipîve. Ez bawer dikim ku ev bi rêbazên ceribandinê bo perwerda muzîkvanan gelek girîng be. Da ew dikarin karanînên tevgeriyê zûtir be. Dubarekirin piştî bibînin. Dubarekirin yek ji xeterên wê karî ye. Baştepe dibêje ku ev rêbaz dikare alîkariya muzîkvanan bike ku ew bê birîndarbûyin karê xwe bikin û tamê jê bigirin.